Bi navê Xwedê mezinê dilûban, 25 meha 12 2023 aqarê gundê Hesimpîrka serhatiyek ser rûmetiyê hindîke kar û kiryar û îbadetê rûmetiye dev Xwedê Teala çinaçît yê betale her karekê mirov biket vêt bo riya Xwedê Teala biket inyeta mirovî pê ew bît ku mirovî ev şûle kir bo Xwedê ne bo mirova her şûlekê mirov ket ji ber mirova xêr tê de namînît hakimek hebû hakimekê pê çêbûy bû evî hakimî inyet kir mizgeftekê çêket di nav miletê xwe jî de belav kir got ez dê mizgeftekê ava kem belê bi mercekî çênabît kes pişkdariyê avakirina vê mizgeftê de biketin ne bi para ne bi pala ne bi hîç tiştekî hemî mesrefa vê mizgeftê ez dê kem da ew xêr hemî bo min bêt panê biryara hakim ye hakimî dest havête mizgeftê her ji esasê wê û dest havêtê ji pala û ji xebîra û mehandiza û mewadî û hemî cem'e kirin û dest havête mizgeftê ava kir. Panê hakim e biryara day kes jî newêrît xêra xwe tê bêxît ne bi parey ne bi paletî ne bi dana mewadekî biryara hakim ye. Dirêj nakeyn hakimî dest havêtê ev mizgefte ava kir heta dirist kirî. Heta dirist kirî û heta wekî ev ê di vê gavê jî mizgefta çêdikin ruq'ek mizgeftê vekir û navê xwe lê nivêsî ev mizgefte ya filan kesî hakimî navê xwe sernivêsî mizgeft dirist bû. Wê şevê hakim nivist xewna xwe da dît du mirov hatin ew ruq'a navê hakimî pê ve jê vekir navê jinkekê li ser nivêsî. Navê hakimî jê bir yê jinkekê li ser nivêsî. Îna wextê spêdê hakim hişyar bûy, îna ecêb girtî bû, îna êlçiyê xwe kom kirin, got ka herin sehkene mizgeftê, ew ê ruq'ê ka navê kê li ser e. Îna çûn sehkirê zivrîn gotê ya hakimê xweş bît navê te yê li ser. Hakimî jî dey nekir. Wê şevê jî niviz dîsa hakimî di xewna xwe de dît du mirov hatin, navê hakimî dîsa jê bir yê jinkekê li ser nivêsî, ew jinik cîrana hakim ye. Dîsa spêdê hakim rabû, êlçî firê kirine ve gotî herin sehkenê ka navê kê li ser e. Careka dî çûn sehkirê navê hakimî yê li ser zivirîn, gotî hakimê xweş bît navê te yê li ser. Dey nekir. Şeva sê jî hakim nivist. Xewna xwe da dît. Dîsa du mirov hatin. Navê hakimî jê bir. Navê wê jinkê ser nivêsî û çûn. Hakim spêdê dîsa hişyar bû. Gazî êlçiya kir. Gotê herin sehkenê ka navê kê li ser e. Îna dîsa çûn sehkirê. Zivrîne ve gotê ya hakimê xweş bît navê te yê li ser. Êna hakimî caba wê jinkê firê kir, got herin bo min filan jinka cîrana min bîn nevêrê. Êna êlçî rabûn çûne dîv ra jinik îna dîwana hakimî. Hakimî gotê dê bo min rastiyê bibêje. Tu rastiyê nebêjî dê serê te lê dem. Gotê xêr e ya hakimê xweş bît min çi kire? Gotê bêje ka te çi harîkarî bo vê mizgeftê kiriye? Gotê ya hakimê xweş bît. Ez ê çi harîkarî bikem? Ez ev pîre jin e. Ez neşêm bi destê xwe ne harîkariyê bo bikem û pa ez feqîr im jî ez para ez neşêm hema çi harîkariyê bikem. Hindî hakim hatê gotê ya hakimê xweş bît min çi harîkarî nekiriye. Îno hakimî gotê ez te bi Xwedê dideme sîndê hema ka te çi kir bît? Hema karekê biçûk jî te kir bît bo min bêje hema min divêt bizanim. Îna gotê wellehî ya hakimê xweş bît ne min çi pare dayne ne min çi şûl tê de kiriye. Hema rojekê ez hatim ez ji avêt hatim ez hatim berê xidemê heke hêstir heke hast ya girêdaye li wêrê Ya mizgeftê bû, mewadê mizgeftê pê diîne û dibir li wêrê ya girêdayî bû ew hêstir. Satleka avê li nêzîkî hêstirê bû. Hêstir geleka tênî bû, min dizanî ya têniye hindî devê xwe dibire bi nik satilê ve nedigehiştê. Got dilê min jî ma pê ve. Hema pîçekê min satil îna hêrvetir nêzîkî devê hêstirê kir. Hêstirê têr ava vexwarî. Gotê Xwedê wekîle ji vê pêvetir min nekiriye. Êna hakimî kire kenî. Êna gotê te geleka kirî. Gotê ev mesrefa min li vê mizgeftê kirî hemî gotê belaş çû. Çunku ya min bû mirova bû, bo rûmetî bû, bes ya te bû Xwedê bû. Ya te bû Xwedê bû. Te bû Xwedê dilê te ma bi vî heywanî ve. Te setla avê kêşa, te nêzîk kir, ewê hêstirê têr av vexwar. Te bû Xwedê kir, min bû rûmetî kir. Ya min betal bû, ya te bi xêr hate nivêsîn. Pêxember silav lê bin dibêjîtin, Er-riya'u tubtilu s-sedeqe, Hendîke, karê, rûmetiye, xêrê, sedeqê betal diketin. Her karekê mirov ket, vê dibû Xwedê Teala biket. Êna hakimî got, Dê hema navê vê jinkê li ser vê ruqê binivêsin û bi derê mizgeftê vekin. Çunku ev mizgefte li dev Xwedê her wekî wê ava kirî. Çunkî bû Xwedê wê ew hêstir av da. Ew xêr bû jinkê ma, hakim, şwê xêrê xilas bû. Ya hakimî rîmetî bû, ya pîrejinê bo Xwedê Teala bû. Em dua ji Xwedê Teala dikeyn, Xwedê Teala me û axa me û welatê me û kes û karên me, her kurdekî Kurdistanê, her mirovekî li cîhanê parêzît. Welhemdulîllahî Rabbîl Alemîn.